Bêdeng nemînin li ser vî keysî. Mawê hefteyekê ye babetê Sulînaevê torên civakî û şaşên ragihandinê dagîr kirî. Babet bi dumaya sala 2018 êk ji rêkxirawên geşepêdana afireta li Duhokê vedigerît. Kiça navbirî dibêjît hewla destdirêjiya seksî ji layê serokê rêkxirawê ve li ser min hatiye kirin. Bo vê meremê jî ew ê babet nav texa çalakvanan de azirandiye. Salane bi hezaran jinan tundûtîjiya seksî li beramber tête kirin, belê ji ber egerê evan teqalîda û eşaîriyetê û çend mewzûekên dî û yên xêzanê neşên dengî jê bînin ku bêdeng dikin û daxwaza heqê xwe nakin. Hêvîdar im hîn hemî pê ageh bin, min daxwaza heqê xwe ya kirî, herwesa ez li beramber vî kesî ya rawestiyayim û min xwe bi dest ve neberdaye, Ji ber hindê jî ev rûke cizayê min ew e ku ez zîndan bibim şeş heyvan. Amadeyne wekî piştevanek bo Sûlînê û bo Sûlînê temî welatê me û bajêrê me. Li vêrê em nabêjin Sûlîn 100% ya xelet e û 100% ya dirist e. Berê belê ev hemî hicûma têtekirin ser Sûlînê erê ya dirist e bihête kirin. Di sosyal medyayê de tehdîd bihêne kirin erê bo çî kesek dê tehdîdê ket ku em li vêrê amade nebîn mesleheta kê de ye. Li vêrê em eger êk ji sedê sûlîn ya dirist jî bît fi'len gêçala seksî lê hat bîte kirin em li vêrê amadeyî ne piştevaniyê lê bikeyn. Ji layê xwe ve polîsên Duhokê dibêjin biryara dadgehê îklaker e û dadgehê serokê rêkxirawê bêguneh derê xistiye û biryara zîndanîkirinê bo şeş mehan ji bo Sûlînê û du hevalên wê derê xistiye. Kiça navbirî jî li roja yekşembî xwe radest kiriye. Herêk dê di berjewendiya xwe de avêtin, tometbar û skalakar belê pa dadgehê wisa biryara dayê ku ev kesê Mihemed Emîn yê bêtawan e û ev vê keçê digel her ev tometbarên digel de Ev tawana encam daye û hatine dadgehkirin û bi şeş heyva. Yanî eger polîsa cihê wê zanîba hema her dema ku biryar derketî da dest ser kem. Belê pa yanî zorbeya tometbaran de car piştî şeş heyva piştî salekê em digirîn. Ev piştî çend rojeka ew xwe wê bi xwe xwe radest kiriye. Eger xwe radest nekiriba çi pê nevê dihate girtin. Ev ca ma cihê wê diyar nebûye ber hindê nehatiye girtin. Dî spêdê xwe radestî Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê kiriye û. Serokê Rêkxirawê jî amaje pê çendê kiriye ku kiça navbirî parîkariya sê kesan hêriş kiriye ser û lê daye û derencam jî çavekê xwe ji dest daye û çend laptop û mobayl û kelûpelekên dîtir jî dizîne. Peyvdarê polîsên Duhokê jî dibêjit, piştî biryara dadgehê çîte biwarê cêbecêkirinê, serokê rêkxirawê maf heye daxwaza qerebûya madî jî bike. Îhtîfaz li muştekî Mihemed Emîn bi heq mutaleb bi tewîd. Nabêjine vê dizî, yanî mobayl û laptop li ber çavê tu yê dibirîn. Dizî wisa ye ku di yasayê de dibêjin îxtîlas mal menqul bi xeyr ilmi canî. Ev e ber çavê tu yê yanî bi xesab, bi zor yê hatê jê standin. Ev e nabîte dizî, dibîte xesab. Yanî dîv maddê 452 ji yasayên siza ye. Babetekê berî du sala ku li êk ji rêkxirawên afireta li Duhokê rîdayî di van roja de hate germkirin. Lê ta niha merem ji azirandina vî babetî nahête zanîn û boçûnên cuda hene. Hevdem hindek kesan ku hîç peywendiyek bi vê keysê ve nebû bûyne qurbanî. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.